YPJ nasnama me ye. Ji bo wê em her bangawazî dikin li hemî bajaran, li hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê çalakiyên me tê lidarxistin. Kesê ku piştgiriya van çalakiyan dike jî Tevgera Hîlala Zêrîn ya ku bi rihê û bi saya kesayeta YPJ'ê xwe dayî îfadekirin û îsbatkirin. Em û hemiya vedixwînin kêliyekî bêdeng ji bo giyanê şehîdên têkoşîna azadiyê. Navê min Penaber Efrîn e. Bi pêşengtiya Hêlala Zêrînan de jî bi fealiyeta ku Hêlala Zêrîn çêkiribû dest pê kiribû em jî wekî YPJ dawet kiribûn. Em spasiya wan dikin, spasiyên kesê ku ked dane kî bikaribin rîsaleyekî bigihîjin rayê giştî kî em hemû YPJ ne. Yanî gerek em vê bizanibin kî YPJ ger hebûnekî wê heya roja îro heye hebûnê wê bi gelê wê ye bi taybet bi hêzên ku jin didin hevdu. Kê em bikaribin YPJ kedê ku daye ku bi sala kedek dabû, bi ked û fedekartiyê hevalên şehîd, bi fedayîtiyê hevalên şehîd, di heman demê de bi têkbirina DAIŞ'ê û mîraseyê ku YPJ îro hatiye heya roja îro hatiye kê em bikaribin rastî jî ji rayê giştî re jî dibe hatibe îsbatkirin. Em carekî dîtir jî em ê bêjin çi dibe bila bibe ew YPJ gerek bê qebûlkirin. Ji ber ger em dibêjin em avakirina Sûriyekî demokrat de em îsrar in, heman demê de em ê bêjin kî YPJ nebe ew ê Sûriyekî demokrat neyê avakirin. Ev Sûriye demokrat jî ji bo bê avakirin de gerek mafê wê yê distûra bingehî hebe kî bikaribe îşte wekî jin hêzekî resmî di artêşa Sûriyê de cih bigire. Li ser vê esasî jî em dibêjin em ê tekoşînê xwe berdewam bikin. Ji ber gelê me hebe em hene. Û bi hêza gelê me, bi moralê gelê me, bi hêza dayikê me yê ku heyî, dayikên şehîd e, dayikê me yê berxwedêr yê ku di çeperên şer de her kêlekî me bûn, di rojê me îro de jî her kêlekî me ne, bi hêza wan em bê bikaribin hêza ya jî tekoşîna YPJ'ê, berxwedaniya YPJ'ê, tekoşîna ku YPJ'ê bide ku yê rastî jî di Sûriyeyê de bê qebûlkirin wekî di artêşê de bê qebûlkirin, ew ê tekoşînê me her bilind bibe. Keriya dawiyê de dikene û ger nakene hûriya xwe wisa bi gelekî dikene. Diyar dê zû vekî, dê were, dê were xwîn xwe min derbîne. Navê min Sîma Ebdî ye, Rêveberiya Hîlala Zêrîn ya bajarê Hesekê me. Ji xwe îro konsertên ji bo YPJ'ê hatin lidarxistin. Tê de komên şano, koma govendê hem jî stran hatin pêşkêşkirin. Ev bi mehan ji bo wê vê konsertê tên hazirkirin. Ji xwe ev konsert ji bo piştgirtiyê YPJ'ê ye ku ev neqebûlkirina rejîmê ji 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 jinan re mafê jinan re ji xwe em li dijî vê neqebûlkirinê ne. Ji xwe ji bo wê jî konsert li tên darxistin. Ne tenê li Hesekê li hem li bajarên din ê wekî li Qamişlo, li Dirbêsiyê, li Dêrik li van bajaran li tên darxistin. Ji xwe em jî wekî Hîlala Zêrîn em dibêjin em YPJ'ê ne. Her her car jî em ê pişta YPJ'ê bin. Tu nava gotin û pênûsan de tu çi digerî? Tu nava gotin û hevokan tu çi digerî? Tu nava watê wan û xêzê. çi dike? Çavê te ji bire dikêşin, hevala te şehîd ketiye. Qey çi bûye? Qey çi bûye? Dema pîrêdî bûbû termek salî çepidî. Çavê wê tîrêjeke dûrî dinerî. Ji min re pêş te çi kir? Te wê hemêz kir? Te wê maç kir? Te destê xwe danî ser çavê wê. Ji min re bêj. Tu li nava gotin û hevoka tu çi digerî? Li pîranînek, li çîrokekê, li hestekî, li navekî, dilsozekî tu çi digerî? Tê were, tê were di pênûsa min de bigere. Tê were di nava hevokê min û girêdana hevokê min û gotinê min de bigere. Keçê were, were di çîrokê min de bigere tê xwe tê dibîbîne, tê bi hezaran hezaran lawkê bejn ziravan, yên gewr û yên esmeran û bi keziyan hezaran tê çîrokan bibîne. Navê min Fatma Ehmed e, ez him wekî nivîskar û dêrhêner li Hîlala Zêrîn im. Bi bûneya piştgiriya YPJ û em hemû YPJ ne û YPJ nasnama jina Kurd e. Em wek beşê şano koma dersî me di şano hazir kiribû. Navê şana me yê yekemîn Pêto Ar bû. Di naveroka xwe de berxwedaniya YPJ û fedakariya a YPJ û xwe kir qurban ji bo ber ber miletê xwe de ku dijmin Nêzîkî bajar nebe û hevalê xwe xilas bike, bi vî hestî, bi vî riha hanê me derxist û pêşkêş kir. A duyem navê wê Tola Keziyê de, ev jî him melodrama bû bêtir, trajîdya bû bêtir tê hebû, ew jî piştgiriya YPJ dikin. Nas yanî gotina herî balkêş ku tê de ku jina Kurd ne aşiqê şer e, lê heger şer bû ferz, jin hazir e ku Parastina xwe bike û parastina welatê xwe bike. Jin ne xenîmetê şer e. Jin jin jiyaneke azad, jiyaneke bi rûmet dixwaze. Di van van naverokayê de ev tiştaya hanê derdikeve. Yanî ev ne demeke dûr em tê de kar dikin bi rastî yanî 15 û 20 ro dikarî bêjî ji ber ku hingî astengî cem e derketin ji ber ku ezmûna şagirta hebûn feme karê perwerda xwe sekinand heya xilas kirin hema ez şagirtê me xilas kirin me dest pê kirin karê bêj 15 20 rojan e ev zehmetiyê herî mezin bi me re çêbû hebkî wext me re teng bû lê dîsa di encamê de û perwerdekirina bi saetê dirêj de rastî kedek mezin dan heya gihan vê astahanê û gihan li ser wextê ku hat eyarkirin û hat pêşkêşkirin. Ji xwe em jî yanî wek jinên rewşenbîr, wek jinên nivîskar em jî piştgiriya vê hemla hanê dikin û em ez wek xwe wek mamoste Fatma ez gelekî kêfxweş im ku karekî ji bo hêza YPJ kir. Min zû dixwest ez vê vê erka min dihist erkekê ser min gerek ez bikim. Ez pir kêfxweş bûm ku vê şanoya hanê di nav şanoya xwe de tiştê ez dixwazim min giş got ino jin wek min got jin ne xenîmetê şer in em jin jiyaneke bi rûmet û azad em dixwazin. Helbetê ez jî timî dibêjim jina YPJ ew nasnama jina Kurd li asta cîhanê hemû tu li kûdekê bipirse tu li kîjan cîhanê bipirse YPJ tê naskirin. Ve em jî wek hunermend wek nivîskar em jî dibêjin gerek hêza YPJ resmî û fermî bê îtîrafkirin di vê şoreşa hanê de û di aliyê dewletê de ew jî bê îtîrafkirin resmî de. Erê erê wek we fêm kir. Ne ev bû û ne ev bû. Ne mantiq dîtin û ne mirovakî dilovanî peyda kirin. Ev destê te ji bo xweşî û mirinî re çêbûye. Xeleka xwe ji rojê re kir sîwan. Deng û qêrînî ya 5000 salan. Ey xeleka xwe ji rojê re kir sîwan. Deng û qêrînî ya 5000 salan. Ji goranî ya dilê dayikan. 100000 silav ji te re YPJ. Ji koraniya dilê dayikan 100,000 silav ji te re YPJ.